Belê temaşevanê hêja niha jî mamosta Neşat Zaza endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye û yek ji endamê Kongreyê çarem ya ENKS bû. Bi min re mamosta Neşat dembaş eger tê behsa tiştê ku çê wî niha hûrguliyên ku çê bûyî ji hola zana heta ku ofîsa Rojavaya Partiya Demokrata Kurdistanê û PYD çawa rêgirî kir kerem ku mamosta çi biryar hatin standin? Dem baş silav û rêz bo we û hemî guhdarên hêja. Gelek spas. Bêguman wekî hûn dizanin îro pêwist bû ku Kongreyê çaremîn ê Encûmena Niştîmanî Kurd li dar keve saet duhê subehê li hola Zana li bajarê Qamişlo. Lê mixabin şevê dî ve diyar e gotîn hêzên ser PYD'ê ve teblîxî salonê kiribûn gotibûn ême em qebûl nakin. Illa divê ew werin ruxsatê ji me wergirin. Ême jî ew tev jî dizanin ême em tu ruxsatan nagirin. Destpêkê de wextê ku danûstandinê me û terefê dî yê siyasî çêbûn taybet partiyên PYNK'ê her wiha berî wê nake teyîd ofîsê Encûmena Niştîmanî Kurdî û ê partiyên ser ve hemî girtî bûn. Wî çaxî wextê Amerîka nexwest ku ew danûstandin çêbibê, yek ji şert û mercê me, qedexekirina jiyana siyasî, vekirina û seberdana girtiyên me, çarenivîsa va kesayetiyên ku nexuyayî, her wiha û meseleyên xwendinê gelek tişt zemînek peyde bibe ku mirov karibe danûstandin ser bike. Li ser wî esasê hanakê jî ew danûstandin çêbûn. Lê mixabin diyar e we gotî PYD jî ne dikare we gotî wa tefahumata berçav bistêne û ne dikare şirîkatiyê qebûl bike û ne dikare we gotî rayekî muxalifê raya xwe qebûl bike. Li ser wê jî ev qedexekirina ha çêbû. Netîca wê qedexekirina hanakê xelkê me hemî vekişiya hola Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye li Hara Xerbî. Li ser wênakê me jî xelkê xwe cîbicî kirin, me kursî û tiştê ew gotê îmkanatên ku hebû me peyde kir ji bo gotê em kongrê xwe li wir bi rê ve bibin. Encûmena Niştîmanî Kurd jî bi tewazî civatek li dar xist partiyên di encûmenê de. Ji wir biryara xwe standin diyar e we gotî nedihiştin ku bikê biryara xwe standin ku hatin werin ku kongrê xwe li vir bi rê ve bin. Mixabin wextê ku gihiştine Devê ofîsa Partî Demokratî Kurdistan nehiştin ku ew xelkê hanekê derbas bibin. Ew derbasbûna hanekê jî bû bi şêweyekî bi zorê û ew derbasbûn jî wekî mohletekî dan enû 5 deqe eger ev xelkê hanekê dernekeve em ê bi zorê derxin. Hevalê me zû bi zû derneketin. Hatin gotinek di nav mutemirîna de gotin, diyar kirin tiştê ku çêbûyî. Li ser wê bingeha anakê hê gotina xwe dan hêzên asayîşê derbasî hundir bûbûn û ji xelkê re gotin derkevin. Heqîqet ev tiştê anakê eger bibe bi tiştekî were diyarkirin tenê zeîfbûna terefekî dê diyarkirin. Ew zeîfbûna anakê jî ku bi hişmendîkî teng nêzîkî tiştên siyasî dibe. Evaya nikarin wek gotê şirîkatiya qebûl bikin. Evaya nikarin rengekî dî ji rengê xwe pê ve di hundirê Kurdistana Sûriyê de Başe Li Kurdistana Tirkiyê wilo kirin. Mamoste Neşat niha yanî piştî ku li ofîsa Partiya Demokrata Kurdistanê jî rêgirî hate kirin yanî li vê derê çi biryar hatine standin ji aliyê ENKS ve? Yanî biryarên hew ku hatine standin çi ne? Biryara ku hat standin ana endamên kongir hemî belav bûne her yekê we gotî vegera ku ji devera ku jê hatî. Lê ên partiyên bi ser Encûmena Niştîmanî Kurd ve aniha li ofîsa Partî dîsa jî gotî civatekî xwe bi rê ve birine û ser wê biriyê ser wê gotî ta wê wênakê biryarên ku werin standin wê ka çi aliyata peyde kin ji bo em bibêjin ev kongir îtîbar bû bû. Mamoste Neşat? Belê. Belê. Yanî gotina te hate qutkirin. Niha li gorî ku Mamoste Muhammed Smaîl da xuyakirin vîdeoyekê re ku ev kongir yanî bi amadebûna endaman kongir hate lidarxistin. Yanî niha kongreya NKS'ê bi dawî hat hate lidarxistin. Biryar wê piştre çawa ya? Îtîbarekî şeklî hatiye danîn û ev kongrê hanakê wekî û li dar hatiye xistin. Lê tevî wê jî civatek aniha li dar e. Ew civata hanakê wê biryarên resen bistên ka çawa we karibe wa biryarê ku di kongir de gerek hatibana standin cî bi cî bike û çawa bixê praktîkê de. Ser va tiştê hanakê wê aliyatnê peyde bin. Ew aliyatnê hanakê mîkanîzmekê we gotî peyde bike ji bo mesela ew tiştê daxwazê ku ji kongir de hatine xwestin di riya wê mîkanîzma hanakê re cî bi cî bike. Baş. Baş e mamoste Neşet. Yani vê dirê eger em ser wê çendê rawestin. Li gorî ku weke mamoste Siûd li mele serokê ENKS da xuya kirin yanî razîbûn ji aliyê qese berpirsê qesede ve fermandarê qesede ve hatibû dan û tevaya aliyên ser bi PYD ve hatibûne agadarkirin ku kongir wê werê li dar xistin. Yanî rê hatibûne rênmayînkirin û telîmkirin ku. Yanî razîbûn hatiye wergirtin. Ji ber çi armancê çi bû ku careke dî ew duwem care rêgiriyê li encamdana kongreyê çwaran ya ENKS'ê dike. Beriya sala 2017 an de jî ger neşaş bim dîsa rêgirî hate kirin. Ji ber çi duwem car rij de PYD li ser vê helwêsta xwe? Heqîqet ez nizanim heta kîjan radayê ku ino berê biryar hatibû stan ya jî gotî rêdan hatibû dan ji bo gotî li darxistina vî kongreyê anakê. Lê hin agahî li cem me hebûn ku Amerîkana tedexul kiriye bi riya Mekteba Mezlûm ino rehetîkê çêbike ji bo ev kongreya anakê li dar keve. Û li ser wê bingeha anakê jî Amerîkîya teblîxê hê RASê kiribû ino gotî wê ti mena nebe. Lê çima bûn rêgir diyar e yanî ev ji her kesekî re diyar e ku îro roj di hundirê PKK de çend şax hene ew şaxê anakê jî ne li ser hev in. Şaxê xwe gotî dixwaze diyar e dixwaze we gotî levkirinekî siyasî hebe û ew şaxê anakê me berê jî da diyarkirin Rehetîk çêdikir di wa danûstandinê anakê de lê terefekî dî hebû dehf da tumî jî go xerabî çêbibe ya jî we gotî ne levkirin çêbibe. Li ser vê jî mirov dikare bibêje ew layanên cuda cuda di hundirê PKK de ya jî di hundirê PYD de ew ne li ser hev in febitalî terefekî heye girêdayî ye bi Qendîlê ve awaya hes nake go ev kongrê anakê li dar keve û diyar e ma tirsiya wanakê jî heye ji vê kongrê anakê tevî kongrekî îtiyadî ye yanî tiştekî wilo tu bêjî guhertinên gelekî sereke û tiştekî wilo zêde zêde mezin belkî nebe lê diyar e terefek heye naxwaze go ev kongrê anakê çêbibe tehediyê bi waqeyê heyî re dike. Baş e mamoste Neşet vê dê dixwazim tu jî ji me bidê xuyakirin. Çekdarên ku hatin hola zana dorpêç kirin, rêgirî kirin li encamdanê, herwiha li ofîsa PDKS'ê jî. Yanî çawaniya teamulê li gel xelkê çawa teamul kirin, gotinên xirab, êrîş, tund û tûjî hate bikaranîn yan ne? Kir ku ê bi çi rengî derbas bibin dengekî hova nehesibî. Bi çi rengî derbas bibin heta ku tu derbasî qaê bê û te ku tu ji xelkê re dibêje rabin em qebûl nakin vê nake bikin û qîma me nayê kes di salê de bimînê ev xwe rengekî jî nehedarî ye û rengekî nayê qebûlkirin. Febitalî şêwayê çi be yan jî we gotî biryar çi be aliyatên ku li serê derbasî hemû salê bûne nayêne qebûlkirin. Ya jî men'a partînên siyasî îro roj ku kongirê xwe li dar bixin. Kirin ev delîlê zeîfbûnê ye. Terefekî heye ji dengê rastiyê ditirsê, terefekî heye ji dengê pirsa miletê Kurd ditirsê. Mixabin ev terefê hanakê heta niha nikare guhertina di xwe de çêbike. Baş e mamoste Neşet eyn niha hişt hîne em bêjin serokatiya ENKS'ê biryara dawî nedaye derbarê kongir ev civîn wê kengî dawî bê yanî li gorî pêşveçûnên ku çêbû li ser erdê derbarê kongir Yanî ENKS çi biryara çaverê dike? Aliyeta ez dixwazim wê aliyeta ku te behs kir pişt re wê endamên kongir werine agadarkirin yanî ew aliyet wê çawa bê ev ew programa ku di kongir de. Kes nikare tu kes mamoste civat li dar e bo wê jî mirov nikare li pêş bibêje aliyatên ku werine dar Baş baş e mamoste ji ber ji ber ku te endamekî ser wan munaqeşe. Ji ber ku endamekî kongir bû mamoste programa ENKS'ê çi bû di vî kongirî de ku bike yanî programa ku bi xwe re birî babetên ku wê gotûbêj kiribe biryar li ser de be yanî tiştekî xuya hebû? Biryara ku gerek hatibaya standin yan jî tiştê ku li serê gotûbêj bûbana di hundirê kongir de çend tiştên sereke ne. Wesaîqên vî kongirê hanakê ne him rejîma we gotî tûzike hundirîn wekî di nîzam daxilî tê gotin û bernamicê wê yê nakê siyasî ji derveyî va her du xala Xalên sereke hilbijartina kesayetiyên serbixwe ji bo Encûmena Giştî a ku were hilbijartin. Pêwist bû ku Encûmena Giştî were hilbijartin ji Encûmena Giştî Emana Am tê hilbijartin ji herwiha û bi tê Asê. Ji derveyî vanakê, di vir de gerek ev kongrê hanakê li ser va hemî xala sekinî bane lê mixabin kongir li dar neket ev tiştê hanakê pêwist e û gotî ka bibe. Li cem me ew kesayetiyên serbixwe û mumesilînên li devera ka em ê hesin bikin gelo we gotî wê li ew kesayetiyana ge her herêmek bi herêma xwe kesê xwe destnîşan bike ji bo encûmena giştî ya jî we gotî alî mekanîzmekî dî bo ênakê peyde be. Eve ya hemî girêdayîne pêş ve. Ehzab berê we gotî mumesel in û diyar e tîfaqekî dimnî li ser vê mesela hanakê heye. Bernamceyê siyasî, Ez bawer dikim ew nakokiyên wilo zêde cuda cuda di nav encûmenê de û partiyên bi ser encûmenê de nîne. Dimînê nîzama daxilî aliyatên go gotî encûmen sibete siberojê we gotî bi rê ve herê. Ev dimînê li ser wana ke ka we gotî ev partiya ha nake û ew kesayetiyên werin hilbijartin wê li ser çi tîfaq. Baş e mamoste Neşet, spas ku tu bi min re bûyî. Ser şirovê te û zanyariyê ku te derbarê Kongreyê Çwaran yê Partiya yê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku te dane me.